Ez vê mijarê zêdetir digel berêz Merwan Hesen Husên kandîdê Parta Demokrata Kurdistan lîste 275 ser bazina Neynewayê ku duj dihokê payekê rasta xwe digel me de bi tezê behs bikim. Berêz Merwan gelek spas ku hîn digel me de ne. Partî vê carê jî gelek behsa pêkvejiyanê kiriye. Ew pêkvejiyana ku li navçeyên Iraqê naverast û başûrê wê nebiye wekî ne şerê DAIŞ'ê yan jî rêkxirawên tundrew dirust bibin. Hîn dê çawa hewl bidin binemayê serekeyê bi taybetî jî pêkvejiyanê li navçeyên cuda yên Iraqê bi taybetî jî eger ez Neynewayê behs bikim ava bikin hevdu qebûlkirin hebin. Spêde baş kak Ciwan, spas bo kanalê 24 bo vê furse daye me. Gelek spas bo jî. Pirsa min li destpêkê berêz Merwan ez hez kim behsa pêkvejiyanê bikim. Hema li destpêkê ez ji we behs bikim ka jiyana we li Mûsilê û Neynewayê digel pêkhateyên din ya çawa bûye. Hîn weke partî dê çawa hewl bidin pêkvejiyana li Herêma Kurdistanê hey li navçeyên cuda yên Iraqê biçînin. Çimkî pêkvejiyana we dikir her tiştek ava bibit, dewlet ava bibit. Ekîd kak Jiwan Mîsil bajêrê pêk ve jiyanê û teaxî û teaş silmî ye ji mêje ve û ekîd me jî divêt wek em bernamicê Partî Demokratî Kurdistan ser sê niqata şerake etewazin etewafik bête bi kar înan li Mîsilê careka dî bo xelkê Mîsilê Bîr û baweriya bi zivrîn neve wek ew mîsil bajêrekê zanist bû, bajêrekê Medînetil Enbiya bû, bajêrekê ilmî bû, camîa mîsil camîeka berniyas e ser astê alemî de, theqafet û uqûlit tê, uqûlit baş tê de, dekatre, tîcaret wek mîsil û Neynewa û Heleb hatiye niyasîn. Bingeheke ticarî ticarî bûye şikevin da. Înşallah wekî bernamicê partî careka dî îstîhqaqatê xelkê Mîsil, baweriya xelkê Mîsil bi xwe bi zivrî te ve ev uqûle careka dî bi zivrine Mîsil, ev tacire careka dî bi zivrine Mîsil, ev eydî amîle careka dî bi zivrine Mîsil û şûlê xwe bikin û Mîsil bête avakirin. Baş e bo avakirinê çunkî xelkê Mîsilê Giştî ew navçeyên ber bi şerê DAIŞ'ê ketîn heta nû kes jî çavê wan al avadanî ye. Avadaniya ku li Herêma Kurdistanê heye hemî gava bi nimûne tête behskirin, Hewlêrê, Duhokê, Silêmaniyê, Helebce û Zaxo. Hîn dê çawa hewl bidin destê avadaniyê bigehî newa navça îstîhqaqa xelkê Neynawayê ya Mûsilê bi wan vegerînin. Ekîd Mîsil ya misteheq e avadan bête kirin çunku Mîsil menbereke ilmî bû, menbereke tetewirê bû, menbereke pêkvejiyanê bû. Bernamicê me wek bernamicê partî evê tecrûba avadanê, tecrûba tetewira li def me li Kurdistanê çêbî. Me divêt em vê tecrûbê neqil keyne bajêrê Mîsil û bajêrê Mîsil yê mistahil e bi eno evê tecrûbê neqil keyne Mîsil xeyr û xeyr û delîl wekî dibêjin vê gavê gelek tiwa Hind sîqet boa hişta çê nebîye bi zivirne mîsil belê zivirîne dewama xwe li mîsil hindek malit mueqedê çêkirin li mîsil dîf îlaqatê me û birader û hevalat me belê hişta wekî dibêjin xanî tiwayê akinciyê li mîsil yanî li duhokê mayn wek hişta sîqeta sada sad çê nebîye çin akincî bin li mîsil Belê înşallah bernamicê me yê partî bigehîne wê qenaetê bî enno mîsil îstîhqaqa wê careka dî thîqeta wa bi xwe bi xwe bi zivrî te ve belê kak Ciwan. Baş e. Berêz Merwan ez behsa bi taybetî jî daxwaziya weke partî ji dengdera deng e, bawerî ye. Lê dengder bi taybetî jî xelkê Neynewayê çi ji we dixwazin? Çimkî ez behsa her du aliya bikim hem Kurda û hem Ereba yanê pêkhateyên olî û neteweyî bi giştî di nava Neynewayê de çimkî tu bi xwe jî Yanê xwarzayê ereba jî. Yanê têkeliya te digel kurda jî baş e, digel ereba jî baş e. Ewana çi daxwazî ji we hene? Kak Jirwan, ez wek min du theqafeyê teyîn. Theqafa kurdî wek ez teşerruf dikim yanî ez kurd im û theqafa erebî. Çunku ez xwarzayê ereba me ez ê jiyayî min li Mîsil û min dîrasa xwe ya li Mîsil xilas kir. Taban Mîsilî û heval û dewr û berit ew me îlaqat û jiyana pêk ve birî li Mîsil ewa gelek baweriyê wek partiya heye. Xeyr û delîl. Wekî DAIŞ çêbûyî dergehê di Kurdistanê bi emrê cenabê serokî vebûne ve û bê tefrîqe wek birayêt Êzdî, wek birayêt Mesîhî, wek Ereb, wek Tirkman hemiya qesta Kurdistanê kir. Çunku wa dîtin bi enno Kurdistan wekî dibîjin el melad el amin e bê bê ferq û cudahî. Ca înşallah ev me wek bernamecê Partî evê sîqetê bizivrînin bo xelkê Mîsil, evê tecruba me ya Kurdistanê, taban ekîd bi siyaseta Partiya Hekîmane bizivrîne di Mîsil de sîqeta xwe xwe hebîtin, wicûda xwe careka dî ev xwe careka dî em ewamil misaîde bîn wek partî careka dî ew bajêrê xwe ava kene ve bi serbilindî. Yanê te barî bi mamê xwe yê Kurd û xalê xwe yê Ereb heye dê bariyê din ew e. Hîn weke kandîd û weke lîst weke partî. Ekîd ekîd cara ewilî ke wa nîzîktirîn nîzîktirîn ke hizb layinê Kurdî wa bariyeka gelek geleka baş ya hey me partî Çunku ev teamila me wek Kurd, wek Hizba Partî Demokratî Kurdistan bê ferq û cidayî me li gel Xalid Xwêt Erebê dikirîn, ewa ev şiûra ya kirî bienno em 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 biwa el melad el aminîn û bê bê ferq û cidayî kak Jivan. Baş e. Yek ji babetê dî jî ku çendîn sal e xelk çaverê dikit qerebûkirina wan ziyanvêkeftiya ji navçeyên cuda cuda hîne bes ez neyna wê behs bikim yên ku ber şer ketîne bi taybetî jî şerê dijî DAIŞ'ê te jî maje pê kir Herêma Kurdistanê sereray qeyrana dergehê xwe bo hemiya vekirin lê çawa pêtiviye ji aliyê destûrî ve xelkê ku zerer vêkeftîne navçeyên ber şer ketîne ji aliyê yasa û destûrî ve bêne qerebûkirin û bêne avadankirin mafê xwe werbigirin hîndê çawa kar ser vî babetî bikin. Ekîd eve siyaseta hikûmeta merkezî mefrûz e gelek çavê xwe bidite bajêrê Mîsil bê ferq û cudayî ke ew siyaseta merkezî Mîsil bajêrê duwê ye li Iraqê û bajêrekê giring e ji qedîm were yanî wek dibêjin xweş împeratoriya Aşûrî heta vê gavê Neynewa bajêrekê me'lîm e ser astê dinyayê. Mefrûz hikûmeta Iraqê mîzaniya wê bê ferq û cidayî bête tewzî'kirin ser eqdê û newahid mîsil bê fesad bê ferq û cidahî da ev mîsile bête ava avadankirin ve careka dî kak Jivan. Hêza sereke bo diyarkirina serkeftiya genc in. Em bizanin ku da yanê hîn xwe jî genc in maşallah ez nabêjim hîn Kesekê bi temen in. Hîn xwe jî genc in nav genca. Daxwaziyên genca çawa têne wergirtin? Hîn dê çawa piştevaniya genca kin ew welatî ava bikin, ew beşdarî proseyên siyasiyên dahatî bibin? Ekîd ev tecrûbe me li Kurdistanê xeyr û delîl camîet ber niyas li def me li Kurdistanê dihatîne avakirin û xeyr û delîl gelekî tuwayî dihatîn wek ustad, wek telebeyê li vê re dixînin ke bîr û baweriya wa bi Kurdistanê têt. Cel mîsil em tiviya tethqîfekê bikin bi enno genc îtîmadê ser xwe biket belê tiviya hindek tişt bêne dirustkirin. Wa bawerî hebît bi enno wa misteqbelekê hey. Ewa genca li mîsil bawerî nîne misteqbelekê îstitlaat re'î hebin bi enno misteqbelekê li pêşçav wa hey. Ev tişte li defa nîne em dê kar keyn wek Partî Demokratî Kurdistan bi hemî şiyanê xwe de bi enno em bi wa qenaetê çêkeyn misteqbelekê baş, misteqbelek bête danan bo wa wa hedefek hebît ew jî bajêrê xwe ava ken û em jî di ewamil musaede bîn wek Hizb Demokratî Kurdistanî. Bi tewsiyatê cenabê serokî û serokê hikmetê bên û herin hink ne nînerit Kurda tenê ne hink nînerit Iraqê xirê ne hewl bidin harîkariya her mezlûmekî bikin û harîkariya harîkariya we bikin. İnşallah em jî dî wa tewsiyata bîn bê ferq û cidahî bo hemî mukewînatê daxilê mîsil da Ereb bît yê Kurd bît yê Mesîhî bît yê Êzîdî bît. Înşeallah em dê harîkar bîn wek bernamecê me bernamecê Partî Demokratî Kurdistan. Gelek spas birêz Merwan Hesen Husên kandîdê lîsta 275 ya Parta Demokrata Kurdistanê girêdayî bazineya Neynawê ji Duhokê payekê rasta xwîn gel me de bûn. Spas bo pêviya serkeftinê û xizmetê.